Ji xwe ji 29 meha yekê me dît ku kongrekî li Şamê hatibû lidarxistin. Di wî kongrî de di bin navê Kongreyê Serkeftinê bû. Hejmarekî mezin ji serçeteyên girêdayî dewleta Tirk ya dagirker û her wiha çeteyên girêdayî gelek welatên ku wan destek dikin. Ev çetana bi tevlîbûna ewqase serçete ji xwe Colanî ragihandin ku bû serokê Sûrî. Ev yek ya dida jî ku di nava wan kesan de ji xwe her kes ji wan em bêjin çîroka wan yan jî kesayeta wan tê naskirin di nava gelê Sûrî de û gelê Rojhilata Navîn û cîhanê tevahî de. Ev kesana kîn in? Mîna ku taybet em bêjin Ebû Hatim Şeqra kujerê pêşenga şoreşa me, kujerê em bêjin siyasetmedara Kurd heval Hevrîn Xelef ya ku em bêjin pêşengtî di Partiya Sûriya Pêşeroj dikir ji bo avakirina Sûriyeke demokratîk, pirrengî, Sûriyekî ku bi rengê jinan bê avakirin, Sûriyekî ku tevahî gelên Sûrî bi aşîtî, bi aramî, bi wekevî jiyan bikin. Ji ber wê jî em bêjin hevala me ya pêşeng çawa li ser destê ev grûpên Ehrar Şerqî ye û bi em bêjin serkêşiya serçeteyên wan ku bi navê Hatim Ebû Şeqra ku çawa bi dîmen li pêşiya çavê tevahî cîhanê hevala me hedef girtin û em bêjin tevahî bûyerên ku ji dervî em bêjin exlaqên mirovahiyê bikar anîn. Aliyekî din dijî yê ku hevalê wî Ebû Emşa ku kiryarek nema û di herêma Efrîn, Heleb, Cerablus û tevahî herêman de nema û nekir, ji kuştin, ji lêdan, ji tundî, ji destdirêjî, ji zewaca temen biçûk, ji qetilkirin û ji darvekirina em bêjin milet, gelên sivîl, jinan, dayikan û bavan ev komkujî bi dehan çêkirin û ne tenê em bêjin her du kesayet û bi sedan kesên mîna wan û di bin denetima wan de ev bûyerên ku li ser Sûrî, li ser Helebê, li ser Şehba, li ser em bêjin Efrîn û li ser Ezaz, Bab, Cerablus bi dehan komkujiyên li ser gelên sivîl, li ser jinan, li ser zarokan, li ser bavên temen mezin pêk anîn û li pêşiya tevahî raya giştî. Ev kesana em dikarin bibêjin wekî kesên di lîsta terorê de nin di asta giştî cîhanê de. Lê belê ev kesên ku bi qetilamên mezin çêkirin, ev kesên ku kujerên jinan in, kujerên em bêjin civaka sivîl in, kujerên pêşengê şoreşa jin in, ev kujerana em bêjin hebûna wan di wî kongrî de em şermezar dikin taybet. Çima em şermezar dikin? Ji ber ku bi rastî jî gelên Sûrî 13 sal in bê navber li tevahî qadên jiyanê de ji bo jiyanekî azad, ji bo jiyanekî bi rûmet, ji bo jiyanekî wekhev di tevahî qadan de tekoşîn û berxwedaneke dîrokî didin meşandin. Li beramberî hişmendiya behs em bêjin ya dîktator ku bi salên demdirêj tevahî hişmendiya xwe dixwest li ser gelên herêmê, li ser pêkhateyan, li ser jinan, li ser em bêjin ciwanan ferz bi ku dîktatoriyetekî mezin li ser gelên Sûrî bide meşandin. Bi têkoşîna gelan ev dîktator hate hilweşandin. Lê belê bi hilweşandina dîktatoriyeta Be'es me dît ku HTŞ çawa derbasî van herêma bû û ev em bêjin di bin navên cuda cuda de niha li hevdû kom dibin û dibêjin kongrê serkeftinê. Çi serkeftin kirin heta ku vî kongrî çêkin? Dibêjin şoreşa Sûrî bi dawî bû. Çi şoreşa Sûrî bi dawî bû û dagirkerî dewleta Tirk heta niha di herêmên me de ye. Dewleta Tirk rojane bi belafirên bê mirov, bi belafirên şer, bi topên giran civakê, miletên sivîl, jinan, zarokan, ciwanan hedef digire. Rojane em dibînin di herêmê me de bi topên dewleta Tirk milet têne hedefgirtin. Gelên sivîl di malbatên xwe de ne, li alî Til Temir, li Zirganê, em bêjin li Bendava Tişrînê, Li tevahî herêman têne em bêjin hedefgirtin. Li alîkî dinê bi riya belafirên bê mirov pêşeng û endiziyarên vê şoreşê têne hedefgirtin. Ev kiryarên ku dewleta Tirk di herêma Bakur Rojhilatê Sûrî û di giştî Sûrî de dide meşandin, di alîkî Bakur Rojhilatê Sûrî de, di alîkî din de jî em bêjin mîna Minbic, Ezaz, Bab, Cerablus, Efrîn, di van herêmên ku di bin dagirkeriya dewleta Tirk de ye, rojane komkujiyên mezin, tundî li ser jinan û li ser jinên ciwan û li ser dayikan û ser zarokan tên meşandin. Talankirin, wêrankirin, destdirêjî em bêjin li beramberî çavê tevahî cîhanê tê kirin. Ev kesana niha çûnin di bin navê Kongrê Serkeftinê li hevdu kom bûnin û dibêjin me şoreş bi dawî kir. Çi şoreş bi dawî kirin û ku heta niha dagirkerî di erda me de ye? Çi şoreş bi ser xistin û ku heta niha rojane gelên sivîl têne qetilkirin? Çi şoreş bi ser xistin heta niha ku ew qase em bêjin jin têne hedefgirtin jinên pêşek? Çi şoreş bi ser xistin ku kujerên jinan wê têkeve cihê biryara birêvebirina Sûrî? Ji bona wê jî em qet em vê yekê qebûl nakin û me berê jî qebûl nekiriye. Ji roja yekemîn de me qebûl nekiriye û heta niha jî helwestê me ew in em van kesan qebûl nakin û em ê li qada bin her tim Li beramberî van hişmendiyan, li beramberî van kiryaran, li beramberî van kujerên jinan ku îro roj hatinin wê li Şamê rûniştinin û wê birêvebirina Sûrî bibin, em qet qebûl nakin. Ne wekî jinên Bakur Rojhilatê Sûrî, ne wekî jinên Sûrî bi giştî ku kujerên jinan bibin berpirsyarên Sûrî. Ev wê çi edaletê bi xwe re bîne? Ev wê çi demokrasiyê bi xwe re bîne? Ev wê çi wekheviyê bi xwe re bîne? Kesekî qatil ku destê wî di komkujiyan bi sedan jin û ciwan û zarokan û gelê sivîl de heye, Wê çi demokrasiyê bi xwe re bîne. Lewma jî bi rastî jî ev cihê şermezarkirinê ye û dibe ku bi lez û bez ev radestî dadgehên navnetewî bêne kirin. Ev kesana cihê wan ne birêvebirina Sûrî, ev kesana cihê wan em bêjin cezayê, cihê wan ku radestî dadgehên navnetewî bê kirin. Cihê wan ne ku wê îro ro vî welatî birêve bibin. Gelên Sûrî gelekî ku bi salên demdirêz demdirêj tekoşîn û berxwedaneke dîrokî dikin. Lewma jî wê Sûrî bi vî rengî ne bi Sûriyekî demokratîk. Wê Sûrî bi kujerên jinan ber bi xeteriyekî gelek cidî û mezin diçe. Rojane em dibînin bi riya van serçeteyan di di alîkî de di bajaran digerin xêliyê digerînin dibê ku Jin careke din xwe xêlî bike, cilên reş li wan kin, dibê ku dengê jinan dernekeve, dibê ku deng nere jinan, dibê ku jin bi çavê xwe nebîne. Yanî çawa dixwazin bidin meşandin sîstemekî ku jin tê de ker û kwîr û lal be. Dixwazin di vê sedsalê de taybet û di Sûrî dîmenê ku niha bi riya HTŞ'ê derdikeve holê ku van kiryaran dikin, dixwazin jinan dûrî qadên jiyanê bibin. Dixwazin jinan dûrî qadên biryarê bibin. Dixwazin jinan dûrî qadê birêvebirina Sûrî bibin. Dixwazin jinan dûrî qadên em bêjin pêşengtiyê bibin. Lewma jî ku tax bi tax di bajaran digerin û vê cilên reş digerînin, Dixwazin vê yekê taybet li ser jinan bidin meşandin, bêdeng bikin. Jinan bêdeng dikin. Aliyekî din de jî em dibînin ku bi riya van kujeran êdî bêjin yanî wekî ti mafekî we tune ye. Lewma jî em li beramberî van kiryaran em bêdeng namînin û wê ev Sûrî ber bi cehenemekî mezin diçe bi riya van serçeteyan. Ji bona wê jî Sûrî ber bi demokrasiyê naçe, Sûrî ber bi wekeviyê naçe bi riya van kesan. Sûrî ber bi azadiyê naçe, Sûrî ber bi xilaskirina şoreşê jî naçe. Ji bona wê jî şoreşa me nû dest pê dike. Şoreşa jinan ya ku em bêjin bi salên demdirêj em pêşengtiya wê dikin û ku di asta Bakur Rojhilatê Sûrî projeyekî jinan bi rêxistin, bi tevger, bi sazî, bi mecalisên jinan ji komîn heta Bakur Rojhilatê Sûrî û bi dehan destkeftiyên jinan roj bi roj têne avakirin û têne zêdekirin û dibin nimûne ji bo tevahî cîhanê. Êdî şoreşa me li beramberî van olperestan nû dest pê dike. Me kêliya destpêkê jî me her tim şîarê me ew bû, em li beramberî hişmendiyên nijadperest, olperest, zayendperest, netewperest em bêdeng namînin. Her tim ji ji dirêjahiya dîrokê heta roja îro me li beramberî vê hişmendiyê tekoşîn kiriye û niha jî em ê hîn bêhtir tekoşîna xwe bilindtir bikin, em ê tekoşîna xwe xurttir bikin û ji bo ku ev kes nebin berpirsyarê vî welatî. Lewma jî em dibînin ku ne tenê Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo giştî jinên Sûrî me dît ku jinên Sweyda jî daketibûn çalakî çalakî protesto kiribûn ku em jî ne bi van biryarên ku leşger em bêjin serçete Serçeteyên ku bi eskerî têne naskirin wê çawa birêvebirina Sûrî bibin? Ev di ti qanûnekî navnetewî û navdewletî de nehatiye avakirin. Ev di ti em bêjin qanûn û quralekî cîhanî di Rojhilata Navîn de nehatiye avakirin. Ev çi qanûnekî ku serçete hijmarekî mêrperest, hijmarekî serçete werin birêvebirina Sûrî bikin. Ji bona wê jî di hemû aliyan de nayên qebûlkirin. Di tevahî aliyan de. Yek dîmenên wan nayên qebûlkirin û em qebûl nakin. Ji bona wê jî him gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê, him gelên Swêda, him gelên azadîxwaz li seranserî Sûriyê hêdî hêdî em dibînin bertekên mezin derdikevin li beramberî van kesan ku çawa ew bi xwe xwe hildibijêre dike serokê Sûriyê. Yanî gelên Sûrî bi salên demdirêj têkoşîn û berxwedan kirine ji bo ku hilbijartin çêbibe, ji bo ku wekhevî çêbibe, ji bo ku gel bi îradeya xwe em bêjin serokê ku bixwazin, kesên ku îrada wan bikin ew bi xwe hilbijêrin û bi îrada wan derkeve. Em dibînin ti qanûnekî ku hilbijartina, ti qanûnekî ku em bêjin wekheviyê di nava xwe de bihewînin, ti qanûnekî ku Gel bi rastî jî bi îrada xwe hilbijêre nade diyarkirin. Wê demê mesajekî din didin. Dibêjin yanî em gelekî xwedî bi îrade naxwazin. Em gelekî xwedî zanebûn naxwazin. Em gelekî ku em bêjin bi îrada gelan em em qebûl nakin, îradaya pêkhateyê em qebûl nakin. Ji bona wê jî sîstema yekalî, sîstema hişmendiya em bêjin nejadperest, olperest û serçete derdikeve pêş. Ji bona wê jî me beriya niha Me wekî rêxistin û tevger û saziyên jinan bi hev re di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de gelek em bêjin çalakî, rêzeçalakî li dar xistin. Di nava van rêzeçalakiyan komxebat, komcivîn, şêwrên jinan, em bêjin platformên ê ku heyî, her wiha formên ê jinan ku me li dar xistin, her rêxistinek, her tevgerek, her saziyek, her mecalisekî jinan û bi hev re bi hevgirtinan jinan me şêwrekî mezin jî li dar xistin û di vê şêwrê de Di asta Bakur Rojhilatê Sûrî de jinan ji bo Sûriyekî nû daxwazên xwe, nerînên xwe, pêşinyarê xwe anîn ser ziman û di encam de deklerasyonekî giştî ji bona daxwaz û armancên jin Bakur Rojhilatê Sûrî têkoşîna wê dikin dane diyarkirin. Di van daxwazan de jî destpêkê dibe ku jin bi îradeya xwe jiyan bike, jin bi xwesertiya xwe jiyan bike. Sûriyekî nû de dibe ku jin di Komîta Destûra Sûrî ya nû de cih bigire. Dibe ku di Kongrê Nîştîmanî yê ku bê avakirin, bê lidarxistin, dibe ku jin bi hebûn û bi îrade û bi nasnama xwe hebe. Dibe ku di Sûriya nû de jin di cihên biryarê de hebin. Dibe ku di Sûriya nû de em bêjin temsîliyeta wekhev 50% û sîstema hevserokatî esas bê girtin. Ji ber ku ev deklarasyon bi rastî jî nimûneyekî Bakur Rojhilatê Sûrî de ku çawa jinan bi salên demdirêj tekoşîn kirin û ev nimûne derxistin û niha ev destkeftî bûn destkeftiyên tevahî civakê ne tenê ji bo jinan. Tevahî civak bi awayekî aramî, bi awayekî hezkirin, bi awayekî em bêjin demokrasî nêzî van destkeftiyên şoreşa jin dibin û êdî bû malê tevahî civakê û bû nimûne ji bo tevahî cîhanê. Ji bona wê jî Sûriyekî demokratîk wê bi van pîvan û van em bêjin helwestên jinên ku di Bakur Rojhilatê Sûriyê de deklarasyonê de ragihandibû wê bi vî rengî Sûrî bibe Sûriyekî demokratîk. Wê bi van em bêjin gavan wê Sûrî ber bi demokrasiyê ve re. Lê belê bi rewşa niha Sûrî ber bi ti demokrasiyê ve naçe. Ji bona wê jî bangewaziyê me ji bo tevahî jinên azadîxwaz in, ji bo tevahî xwişkên me yî li Sûrî ne, tevahî kesên rewşenbîr, nivîskar, hunermend, kesên sosyalîst, kesên ku dilê wan ji bona azadiyê lê dixin, kesên ku ji çirûska yekemîn ya şoreşa Sûrî û heta niha di tevahî qadên jiyanê tekoşîna mezin dane meşandin, werin em bi hev re, bi yekîtiya jinan, bi hevgirtina jinan û bi hevaltiya jinan, bi pêwendiya jinan tecrûbeya li Bakur Rojhilatê Sûrî hatiye avakirin, tecrûbeyên ku bi salên demdirêj cem tevahî jinan heye, werin em bi hev re, bi yekîtiya jinan em dawiya van serçeteyan bînin û em nehêlin ku serçete bibin berpirsiyarê welatê me. Û em bi tekoşîna xwe em bihêlin ev kesana radestî dadgeha bilind bibin ku bêne kujerên jinan bêne cezakirin û kujerên jinan nabin bibin xwediyê rêveberiya vî welatî û em bi hev re Sûriyekî demokratîk, ne navendî, Sûriyekî bi reng û deng û nasnameya jin, Sûriyekî ku pîvanên jinan, helwestên jinan, îradeya jinan tê de were esasgirtin, em bi hev re Sûriyekî demokratîk, pirrengî, dewlemend ji bo tevahî jinan, ji bo tevahî pêkhateyan, ji bo tevahî ciwanan îradeya her kesî tê de esas bê girtin, em Sûriyekî demokratîk bi vî rengî ava bikin.